Ji ber ku sîstemê xwendinê sedemê sereke yê pêşkeftina her miletekî ye û bi xwendinê welat pêş dikevin û ji ber ku Rêveberiya Xweseriya ser bi PYD ve li Rojavayê Kurdistanê dixwaze nifşên Rojavayê Kurdistanê ji xwendin û zanistê dûr bike, bi hemû karînên xwe ve nezanî di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de belav dike. Di lêdwaneke taybet de ji bo ARKê Doktor Kawa Ezîzî mamoste li Zanîngeha Selahedîn li Hewlêra paytexta Kurdistanê ragihand, Dema ku dijmin dixwaze welatekî ji nav bibe, bi hemû karîn û şiyanên xwe ve berê xwe dide ji navbirina sîstemê xwendinê û ji ber ku PYD nikare di civakeke demokrasî û pêşkeftî de jiyan bike, dest bi ji navbirina sîstemê xwendinê kir û sîstemek li gorî berjewendiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê ferz kir. Her wiha Doktor Kawa Ezîzî da zanîn ku piştî ku PYD sîstemê xwendinê ji nav bir, di qonaxa duê de dest bi jinavbirina malbata Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Di dema niha de rêjeyeke mezin ji jinên Kurd ji dab û nerîtên Kurdî dûr ketine û bi tu awayekî rêzê li malbatê nagirin. Malbat li dev jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bûye xema herî dawî li cem wan. Ezîzî ji bo ARKê got ku ji ber ku pkk dixwaze parastina kesî li Rojavayê Kurdistanê belav bike û ji ber ku pkk dixwaze nifşekî şerker ji bo meremên kesayetî bi kar bîne, ev siyaseta niha ya ku li Rojavayê Kurdistanê ferz kiriye digirê ber. Doktor Kawa Ezîzî serber kir û got ku her takekî Kurd li gel xwendinê ye bi zimanê Kurdî. Lê dema ku PYD zimanê Kurdî ferz kiriye, mebesta wê ji wê ferzkirinê çandina bîr û ramanên pkk ye di serê nifşên nû yên Rojavayê Kurdistanê de. Dektorê Zanîngeha Selahedîn ji Erkê re got ku eger rewş bi vî awayî berdewam bike, pêşeroja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê di metirsiyeke mezin de ye. Ji ber ku heta niha PYD karî sîstemê xwendinê û bi rêjeyeke berçav malbata Kurd ji dab û nerîtên Kurdî dûr bixe û ji nav bibe, eger heye ku pîlanên master li ser Rojavayê Kurdistanê werne bicîkirin.